ڕێکخراوە بۆ هەراهیڤیا و ئەف ڕێکخراوەیە نەحکومیە و هاتیە دامەزراندن ji بۆ هاریکاریya Kurdên êzdî biketin û bi taybet evên karesat bi serê wan hatî. Li kempaşariya çalakiyeka berfireh hat encamdan ji layê rêkxirawan navhatî ve bi bejdariya kesanên bispor di biyavên cuda cuda da ku ji welatê Amerîka hatibûn. Li destpêkê ciloberek li ber ewan keça hatin kirin, evên ji destê Daeş qurtal bûn û her kerasek bi navekî hate navkirin. Mîna navê azadiyê û qederê û mêrxwaziyê. Li dawiyê jî harîkarî li ser xêzanên awaran hatine palvekirin. I'm the founder and the president of Springs of Hope Foundation. Ez damezrîner û seroka biniyata Spring of Hope me. Ji sala 2002 min digel qurbaniyên terora cîhanî kar kiriye. Demê hêrişa terorîstî li ser welatê min hatiye kirin gelek egera xwe li ser min hebû. Ji hingê were û heta nûke ez dijî hemî rengê terorê rawestiyayê me. Ez nûke li verê digel rêxistiya nehekûmî û digel qurbaniyên genosaydê kar dikim. Bingeha me li gundê Şaryayê me ev rû bernama nîşandana cilûberga hebû. Armanca me bo dirêjdem ew e ku navendeka nûşdariya navneteweyî û harîkarîkirina qurbaniyên destê Daişê damezrîne. I'm a designer from California, United Ez dizaynerê cilûberga me û xelkê wilayeta Kaliforniya li Amerîka. Li vê helkeftê li kempa Şarya min dizayna 18 kirasan kiriye û durustkirina hestekî ciwan bo wan jinan evên rastî nexweşiyan bûne. Merem ew careka dî hîviyekê li dev van xanima peyda bikim. Her êk ji van kirasên min dizayn kirî, navê xwe yê taybet heye. Bo mînak, evîn, jîrî, hîvî bi paşerojê. Seîd Xudêda endamê bordê rêkxirawa buhara hîviya li Herêma Kurdistanê wesa diyartiyetin ku ewan çendîn proje hene ji bo xizmeta awarên Şengalê bikin û li ayîndekê nêzik ev proje dê kevnet warê cêbecêkirinê da. Ewan weş de ku her disan ku berdewam bin piştevaniya rêkxirawa bihara ya hîviya biketin û bi rêka evê rêkxirawê ku pitir bizava bêjin bêne encamdanê etnaf awaran da. Projeyekî dîj dêta encamdanê ku ewel gel 20 zarokan dê fêrî wênegirinê û her wesan fêrî tezcîlkirinê bin kempa Şaryayê dîsanê kamîre dê bi wan kesan ênekirînê di kempê de wênagirin û piştînkî ewan zarokan dibên ji derveyê kempê wênan dêgirin û ew wêne hemû dihêne komkirinê û înşaallah ji dervê welatê ew wêne dihêne firotinê û hilalê salekê de ew pare dê bi wan zarokan zibiritin. Harîkariya afretên êzdî û taybet evên ji destên Daeş qurtal bûn diyare karekê zorê mezin e. Lewma îro li kempa Şarya zêdetir ji 20 afretên êzdî evên ji destên Daeş qurtal bûn harîkarî wergirtin ji layê kes û rêkxirawên biyanî ve. Kawa Umer dengê Emerîka, deşta Mosul, kempa Şarya.